Silav û rêz xwîşk û birayên hêja û zêde ezîz ev rûke 22 yî heyva 5 sala 2022 yê li bajarê Berlînê dîsa jî wekî min soz daye heweyên hêja û rêzgiran hatime xizmeta hewe ji bo babetekî gelekî giring û hestiyar ku bi jiyana xelkê me veya girêdaye. Li vê dirkê min diviya ez bêjime heweyên hêja ku xwîşk û birayên ezîz babetê min yê evro li ser hilbijartinê Perlemanê Kurdistanê ne ew ên ku biryar e li êkî heyva 10 ev sal e bêne kirin. Eger heyvekî kêm an heyvekî zêde ne giring e lê di êne kirin û ev karê tête kirin ji bo hilbijartinên Herêma Kurdistanê gelekî dilxweş in, gelekî dilveker in. Em dê guhdarî kein kanê ew çi tişte yê xweş di Perlemanê Kurdistanê de an ku di hilbijartinê bêt yê di Perlemanê Kurdistanê de. Lê li berî ku ez babetî ji bo hewe bêjim an jî dest pê bikem min diviya bêjime heweyên hêja û rêzgiran kenalê min yê YouTubeê îştîrak bikin, subscribe bikin, like bikin da ku bibîte piştevaniyek ji bo min û ez jî vê piştevaniyê û vê vî karê ku ez wekî xizmetekê bo heweyên hêja pêşkêş dikem bîte palpiştiyek da ez pitir bişêm xizmeta heweyên rêzdar bikem. Li vê dirkê xwîşk û birayên ezîz hilbijartinê dibêt yê Kurdistanê wekî hîç hilbijartineka dî ya Kurdistanê nabîtin. Eger êk pisyar ket biborin. Eger êk pisyar ket bêjît ka kîvî bo an çawa guhdarî bikin ez dê bo hewe bi gotineka Napolyon Bonaparte dest pê kem. Demê dibêjît Napolyon Bonaparte dibêjîtin gotina mustehîl tinê ya ferhenga mirovêt lawaz û nezan da. Ji ber vê çendê hîç tiştek jiyanê da mustehîl nîne. Me digot Saddam ji nav naçît mustehîl e. Me digot Muammer Qezafî kes neşê ji nav vet mustehîl e. Û gelek diktatorê dî jî bila em ser hewe dirêj nekeyn. Lê guhorîna van diktatora jî ne mustehîl e. Ji ber vê çendê min divêtin bo hewên hêja û rêzgiran bêjim berî ez dest babetê xwe bikem kenalê min yê YouTubeê îştîrak biken, subscribe biken da ku ez pitir bişêm xizmeta heweyên rêzdar bigirim bikem. Di vê dirkê de hêjayet min par li heyva du da sala 2021ê Cenîn Blaskhart meb'ûsa Umma Muttehide li Iraqê çû dev Kazimî Mistefa Kazimî wek serokwezîrê Iraqê û gotê divêtin perlemanê Iraqê berî wextî hilbijartinê xwe da biket çunkî bo me biryariya ji Umma Muttehide hatî hikmeta Iraqê ya vê gavê hikmeteka ya ya gelek fesada îdariya ketiye nav da divêt ev hikmeta hebête guhorîn û hilbijartin berî wextî bêne kirin. Û tiştê giring jî ew e ku her dîsa jî biryariya ji Umma Muttehide hatî ku em çavdêriya sindoqên dengdanê bikin. Mustehîl e em bihêlîn hîç hizbek an hîç layenek bêt keyfa xwe sindoqên dengdanê destkariyê tê de bikin. Aha ji ber vê çendê hilbijartin berî wextî hatine kirin û di van hilbijartina de Malikî xwedanê sedeha milyarên dolara ku yê ji rizqê xelkê Iraqê hemiyê zarokên Iraqê hemiyê dizîn evî Malikî deng neînan. Ebadî serokwezîrê Iraqê bo berî vê gavê deng neînan. Xez'elî serokê Esaîb Ehlel Heq deng neînan. Hadîl Amirî serokê Heşd Şe'bî deng neînan. Alîl Hekîm deng neînan. Boçî? Çunkî Umma Muttehide çavdêriya sindoqên dengdanê kir. Wate Umma Muttehide hes kir guhorîn di Iraqê de bêne kirin. Ew kesên an ew layenên diz û gendel û ne çavdêrîkirina miletê Iraqê dengane înin. Li ber vê çendê jî min divêtin ez bêjime heweyên hêja û rêzgiran. Her dîsa ev sal e, sala 2022 ê. Dîmahîka heyva êk da. Belkî bîra gelek ji heweyên rêzdar bînim demê ew kiça bêjnê Cenîn Blaskhart meb'ûsa Umma Muttehide hate def mes Nêçîrvan Barzanî wek serokê Herêma Kurdistanê gotê kak Nêçîrvan Barzanî belê gotê Hewe çi rêkxweşkerî kiriye ji bo hilbijartinê êkî dehê Perlemanê Kurdistanê, hilbijartinê Perlemanê Kurdistanê bersiva Nêçîrvan Barzanî ew bû ku ew. Hêşta hîç partiyeka Kurdistanî ji bo me çi kaxez pêşkêş nekirîne an çi pêşniyar pêşkêş nekirîne ku em bişên hilbijartinê hikmeta Herêma Kurdistanê an ku Perlemanê Kurdistanê bi biryar bideyn wek Serokatiya Herêma Kurdistanê û me çi destpêşxwerî nekirîne hêşta. Gotê ev karê henê Ev cinên bila sxart me bi ewsa Umma Muttehîde gotî ev tişt e an ev gotine ya refzel def me wek Umma Muttehîde. Çunkî Umma Muttehîde biryariya day ku hilbijartinê di Herêma Kurdistanê de divêt wextê xwe de bêne kirin. Ev karê he karekî gelekî pîroz e. Ji bo me xelkê hejar û zilim lê kirî. Boçî? Çimkî Cenîn Bilasxar dîsa jî dibêjte Nêçîrvan Barzanî dê hilbijartinê di Herêma Kurdistanê di wextê xwe de êne kirin û serkêşî û çavdêriya sindoqê dengdanê em dê keyn wek Umem Mutehîde. Wateya vê çi ye gelî xwîşk û bira? Wateya vê gotinê ew e ku Em nahêlîn sextekarî bêne kirin. Em nahêlîn hûn tezwîrê bikin. Wateya vê ji layê Umma Mutehîde ve divêtin guhorîna Herêma Kurdistanê de bikin. A ji ber vê çendê xwîşk û birayêt min êt ezîz, em wek çalakvanêt yê dervey welat, wek xwegorîker ji bo berjewendiya heweyên hêja, em ew kesey ne evên ku Salê heştêya da kesek daçî ji can û dil, xwîşk û birayê xwe hêlît, deyk û babê xwe hêlît, kes û karê xwe hêlît, çîte çiyayên Kurdistanê û xwe dete kuştin û xwe dete şehîdkirin li dîrî welatê xwe, li dîrî bajêrê xwe, li dîrî gundê xwe ji bo xatirahendê da xelkê xwe rizgar ket ji destê Be'sî û Seddamiya. Ev rûke Ew çalakvanê li derveyî welatî, eynî wî karî dikin ew ê Pêşmergehê Kurdistanê salê hefteya û heşteya de dikir. Ji ber ku ew çalakvanên ev rûke li derveyî welat ne pêdivî hîç karekî ne bo xwe bikin an jî ji bo berjewendiya xwe bikin, tinê xwegorîkerên hewe ne, tinê wan a û ew ji wan a jî êk ji wan a ez min Ez xwe dikeme nimûne. Min xwe ji dûrî deyk û babet xwe kir, min xwîşk û birayet xwe hemî hêlan, min gund û bajêrê xwe hêla, min terka Duhokê û terka Kurdistanê kir ji bo xatira hindê çimkî xedir ya li xelkê min dibît, welatê min dibît, miletê min dibît. A ji ber vê çendê jî ev e serê heft sala û heşt sala û neh salan e em yê çalakvaniya xwe dikeyn û kar û xizmetê xwe dikeyn di xizmeta xelkê xwe de çimkî zulm ya li ser, çimkî zordariya li ser. Çimkî dahatê Kurdistanê bi milyarên dolarane heyîvane, salane bi deha milyarên dolarane yê destê hindek şilatî û zehtota da ku ev rûke yê bi şêwazekî xiyanetkarane vî miletî bi rêve dibin. A ji ber vê çendê zemîrê me, wijdana me, eqlê me, mêşkê me, siyaseta me, kar û xebat û xizmeta me, dilsozî û welatparêzî û kurdperweriya me ji me qebîl naket ku em bêdeng bîn. Lewma jî div erk gotineka çalakvanek bike di berjewendiya hewe de ye û ji bo hewe ye û ji bo guhorîna jiyana me hemiya pêk ve ye. Ji ber vê çendê divêtin hûn bizanibin ku hevîrê gotinê di van çalakvana afiya vexarî li dehî heyva deh sala 2021 ê li demê hilbijartinê di Iraqê ku em şiyayn 700,000 denga ji partî û yekêtiyên diz û xaîn û gendel vekeyn. Belê, divêtin em careka dî jî bêjme heweyên hêja, em neşiyayn vî 700,000 dengê nerazî bibeyne ser sindoqa dengdana. Ji ber vê çendê xelkê min î hêja, çavê te maçî kem. Ev car e, hilbijartinên Kurdistanê dê li bin çavdêriya Umem Mutehîde de bin. Wate dengê te nasojît, çimkî binemala Barzanî û Talebaniyên diz û xaîn neşên dengê te bidizin, neşên sextekariyê bikin. Eger bikin jî belkî 5 sedê bikin, ne zêdetir, eve jî faydê wan naketin. A ji ber vê çendê divêtin em hemî pêk ve biçîne ser sindoqa dengdanê û dengê xwe nedeyne partî û yekêtî. Me divêtin ez bo hewe sirreka ya partî û yekêtî di hilbijartina de aşkera kem. Çunkî parastina partî ya wel xelkî kirî ku xelkî çi bawerî bi guhorînê siyasî nîne. Wextê parastin wel xelkî biket ku xelkekî qane biket ku guhorînê siyasî kes bedîl nîne bo vana. Eve xeletiyeka geleka geleka mezin e ku tu bi xwe qenaetê çêkey û tu baweriyê pê bînî, çunkî ji guhorîna jiyana me hemiya pêk ve di guhorînê siyasî de ye. A ji ber vê çendê divêt em hemî pêk ve biçîne ser sindoqa dengdanê û dengê xwe nedeyne partî û yekêtî yên diz û gendel û xaîn. Divêtin ez gotineka dî ji bo hev bêjim eger ez bêjime hewe ma Me berhemê dengdana xwe ji bo partî û yekêtî serê sîh salan e, 31 salan e. Çi çi berhem hebûye? Eger em bên û hizrê xwe bikeyn, ew dengdana me ji bo partî û yekêtî çi bi serê me îna? Boş evro pê ve dengê xwe bideyne partî û yekêtî. Xelkê min ê hêja, gencên Kurdistanê bi taybet ev gotine bo te digiring in. Guhdariya kurê caşekî neke, guhdariya kurê yê berpirsekî neke, guhdariya kurê yê axayekî neke, guhdariya kurê mistefîdekî neke, tu xelkekî hejar î, bila ew du gotina te nexapînin, Monîka xwîşka wî û deyka wî bi deh defterên dolarî ne. Luksozê wana bi 20 defterê dolarî ne, bi firavînekê xwe nexapîne biçî dengê xwe bideye kandîdên partî da ku ev kandîdê partî sibahî biçît berevaniyê ji binemala Barzanî û Talebanî biket, da te binpê ket, da babê te bêmûçe ket, da te bêkar û bêkes biket. Divêt em bizanîbin, divêt em aqil bîn, divêt em guhorîna mêşkê xwe da bikeyn, hizra xwe da bikeyn, da em bişeyn guhorîna di jiyana xwe jî da bikeyn. A ji ber vê çendê divêt em hewe hemiya bawerî hebît. Ev çalakvanên dervey welatî xwegorîkerên hewe ne. Ev çalakvanên dervey welatî ew kese ne evên şev bo roj kar û xizmet û xebata wan ew e hewe ji vê zulm û zordariyê qurtal biken û ne zêdetir. Li vê dirkê min divêtin hemî gencên Kurdistanê, hemî xelkê Kurdistanê baş bizanîbît ev hilbijartinê dibêt dê guhorînên gelekî mezin êne kirin. Em hemî diçîne ser sindoqên dengdanê bi canekî, bi dilekî, bi hizr û bîrekî dengê xwe nadeyne partî û yekêtiyên diz û gendel û xaîn û qumarçî û talançî yên ku em bê mûçe kirîne, em bê qedr û bê qîmet kirîne, em bê hemî pêdawîstiyê jiyanê kirîne. Hêvî û umêdêt min ji xelkê min biçine ser sindoqên dengdanê û bi êk can û êk dil xwe bikene, êk hizir û pêl pê xwe binin. Werin da çar sala dengê xwe bideyne newey niwê. Werin da çar sala dengê xwe bideyne hizbekê ku ku ka kî bîtin. Yanî ez nabêjim îllah newey niwê, her hizbeka hîn Hez bikin herin dengê xwe bidenê, bi tenê nedene partî û yekêtî. Nê ev e serê 20 salan e ez ê van gotina bo hewetkem û bêjim. Lê ev ê carê divêtin em pêk ve guhdar bîn û em çîne ser sindoqa dengdanê ji bo ku em hizra xwe biguhorîn da jiyana me jî bête guhorîn. Careka dî jî dibêjime hewên hêja û rêzgiran kenalê min yê youtubey subscribe biken, îştîrak biken, like û comment biken da ku ez pitir bişêm xizmeta heweyên hêja bikem. Hîn û em hemî pêk ve bimîne bin sîbera Yezdanê dilovan ve heta careka dî ez bême xizmeta xelkê xwe yê rezîl û mezlûm û û rezîl di destê van cot binemaleyên diz û gendel û xayîn û talançî û qumarçî de. Wellahî dê tolê xwe li wan vekeyn. Hîç tiştek mehal nîne, hîç tiştek mustehîl nîne. Em hemî dê di welatekî de bi dadperwerî û wekhevî jîn bi bêy jiyana Barzanî û Talebaniyên qereçên Îran û Tirka, xulamên Îran û Tirka, dijminêt miletê Kurd, xaînêt tarîxa Kurdistanê. Wellahî dê navê hewekeyne di zibildana dîrokê de ne Sibahî belkî evro, ne sibahî belkî duz be. Ev rukene sibahî û ev hilbijartine eger em ewe lawaz jî bikeyn wellahî we billehî di hilbijartinê di bêt de hewe nahêlîne li ser vî erdî wekî toz û hecacê. Wellahî di ziyaretê di hewe jî ji bin erdî îne derê. Çimkî hîn pîs in, hîn necis in, hîn xaîn in. Hewe xedr û xiyanetek li miletê me kir. Çi dijminê di miletê Kurd ew xedr û xiyanete li miletê Kurd nekiriye. Silav û rêzêt min ê teyn, dîsa jî dibêjime hewe, em hemî di parastî bîn di bin sîbera Xwedayê mezin ve.